Pirsa yekem yek pirsê bi îstîbra çi ye û hukmê wê çi ye? Îstîbra di zimanê şerîetê de telebun neqaa gerandina li paqijiyê ye. Îstîbra mirov xwe paqij bike ji mîzê, ji îdrarê, ji selesê navê nake Îstîbraa, belê. Telebu neqa mexrecil bewl, paqijkirina cihê desava piçîk. Ev navê nake îstîbraa. Îstîbra ha. Ji cihekî din jî îstîbra heye, îstîbra û rehm heye. Pîrek ku tê got zikê nake ji bê zarok bîn ev îstîbra het vê mêr neke heta ku îdayê xilas bê nû zarok tune ye pêre. Belê. Wextê ku pîrek bi halekî bê nîkaha wî lêkî dî nabe û zilamê mir. Heta dixûm kê, heta rehîmê wî paqij bê. Belê. Hukmê istibrayê çi ye? Istibra sunneteka û ji hineka re wacib e. Sunnet ji kî re ye? Sunnet ji wî însanî re ye ku çû tuwaletê dest ava xwe ya biçîk qedand ranebê heta ku Dis ava xwe ya biçûk zihakê heta zihakê tê istibrakê çawa guhanê çêlekê tê dotin ew jî eynî ye. Ew jî eynî ye gereke tu lê miqate bê. Bi hereke mezin ji ezabê qebrê li ser vê ye weke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji me re daye xuya kirî. Ji wa însanan re sunnete însan ku mîza wan nayê û xort in û hemdulillah pişta wan asê ye, pêşkî mîzê ji wan nayên, di heqê wan de sunnete ku xwe paqij bikin û nehnehe, tenehnuh, hebikî baskê li vî alîkê li vî alîkê sunnet e. Însanê ku vêce ku zanibê gora wê pêşkê mîzê jê tên, Îstîbra wî nake hê jî mustera. Gerek ev însan piştî ku dismêj girt wacib e di heqî de 4-5 gava bimeşê. Ulema dibêje îstîbra dibe heta piştê mayî jî dakevê. Car din wî avekê lê bikê, avekê lê bikê û cihê ku ew mîzgehayê de paqij bikê. Ev di heqê wî de wacib e. Yek bijî ez ê va ez mubtela me bi selesê mî ji min tê tam min ruxsa heye. Min ruxsa heye ne ku vê çekê te ji mîz bin te herê mêşkê. Xwe paqij bike, çekê xwe paqij ke û tê kevin mêjî. Tamam, mêjiya xwe bike. Çi hat mêjiya xwe bike. Tu bûyî mezûr. Cumhurê ulema ji xeyna Ebu Henîfe ev mêjê hanakê ev dismêjê hat ê ferdekê pêkê. Ebu Henîfe dibêjê tê gelek ferda bikê bike. Tê mêjiya xwe pê bikê. Esrê nîro tê bike. Yalnız go wextê mêja dî hat. Yeme Şafiiye û cumhurê ulema eger mîz gihabê çekê te hindir gereke tu çekî paqij bikê. Necis e. Tê wê mîzê jê bê. Vêce îstîbra ê ku mîz ji wa tê gerek e bi zû bi zû destmêj ranebin. Destmêj girt bimeşe 4-5 gava bimeşe hincî 10 gava dimeşe. Û tê xwarê jî noqta du do tê. Car din wê şinin xwe tahir bikin û xilas. İnşallah ez naxwe dî teala pey wê ne. Vêce îstîbra di vir de ê ku peşkê mîzê ji wan tên seles mubtelana heqê wa de wacib e. Pirsa duwa Muslimanek pirsê bêje astim spray ji wî rojiyê hukmê çawa ye? Belê. Ulemayê tixtor çi dibêjin tixtor destpêkê de. Tim û daîm wextê pirsê halo têne kirin em divegerina tib, divegerina tixtoriyê, divegerina hekîmiyê. Terîfa vê sprayê bikin. Astim spray çi ye? Em nikar heram kin, nikar helal kin, divê bigihne em pingeha wê derxin madda çi ye bi madda hewê rakin. Doktor gorî dibêjin, bêjin bexaxur rebû ew astim spray yehtewî bêjê mewadê wî nake fantelîn e, ava oksîjen e, her sê madde tê de hene. Fantelîn û ma oksîjen her sê jî madde ne di nava wê sprayê de ne. Bêjê maddeke murekkeb e, maddeke tevlûhev e. Leha curmun muesser yanî curm çi ye curm? Yanî tişteka weke zerratê wê hene. Ne hewa ye. Ne hewa ye. Curmê muesser ne hewa ye. Yanî weke tozê ye. Weke tozê ye tê dîtin. Muftiyê Urdunê rehma Xwedê lê bê Nuh el-Qudat ji ulemaya Şafiiye gotiye ev nakê rojî pê dişkenê. Ev jî fetwa Şêx Ehmed Şerîf Ne'san e. Ehmed Şerîf Ne'san gotiye bastim sprey evna rojî pê tê şkenandin. Wê bihîstiya vir hinek ê meselen ulemayê vê di Tirkî aliyê batê bêjin nafitirênê. Ya baş mero xwe jê dûr bixê. Ulemayê ku gotina rojî pê xerat bê pir e. Çunku maddeke ne hewa ye. Fantalîn e û av e oksîjen e. Sê madde ne tev li hev in. Çê hundirê mîdê. Mîde dev û poz cewf e. Cewf e dîrek çê mîdê. Belê. El ehwat mirov mirov aniye baş xwe jî biparêzê ji xîlafa ulema mirov derkevê. Însanekî mecbûr bê bila bixwe. Li rojiya xwe bigire piştî Remezanê rojiya xwe bigire. Eh. Îdet min eyyamin uxar. Piştî Remezanê rojiya xwe bigire eger mecbûr bî. Pirseke siya însanekî pedwî nake iltîhab girtiya. Bijî xwîn ji pedwê min tê. Camêrek dibêje pedwê min xwîn jê tê. Di meha Remezanê de bêje caran ez vê xwîna henakê ji nişkê ve tê bêje destê xwe di wê de xwîn jê tê. Ê bi rastî gelek însan werî hene pedûya birîndar in xwîn jê tê ev xwîna henakê tevlo em bêjin ava qirikê da dixê jêr. Bê em dixwazin hukmê vê xwînê çi ye? Hemen gelek fetwê ulema a ser hene ez ê niqla gotina Şêx Ehmed Şerîf Ne'san kim rehma Xwedê lê bê gotiye eger fetwê însanekî xwîn jî hat we dexela rîquhu ma'ehu em bêjin ava devî wî nake ew em bêjin kurdî gilîza wî nake tevlû bû fextelata bil fem tevlû ava dev bû. Bêjê welem yesil gotî we in kana demu galiben ala rîqî bêjê ku xwîn jê pirtir bê ku bêjê xwîn pir jê hat ya ya ewil xwîn pir jê hat da qurtan bêjê rojî pê dişkenandin xwîna pir jê hat yanî xwîn nesekinî wek em bêjin daniya ke rakirin em bê qeneme çêbû Nişkê bi xwîn jî hat. Pirzik û teqiya. Ev xwîna nake girgiba bêjê. Herê hindir bêjê rojî pêş kenandin. Bê eger hindik bê. Hindik bê wek do êm exleba yuzda 90 sedî not êma îro ewama hindik e yanî. Hindik jê tê em daqurtên bêjê rojî pê xira nabê. Allahu Teala a'lem û a'la. Bê eger pir bê daqurtênê gereke bavêjê Rojayê tê şikenandin tereka qeda bigirê ev fetwa Ehmed Şerîf Ne'san e. Suala siya insan bêjin meha Remezanê de hukmê bêjê tehmîla wan nake çi ye? Ê dîklon, dîkson timamê tehmîla bis ava mezin îtîbar dibe cewf ji hundirê insan e. Doktor Mihemed Zuheylî Kitêba El-Fiqh el-Menhecî dibêje, El-Hiqnetu şercîye we qiyasen aleyha, qiyas ke pê, bêje tiştê ku bi derziyê bi seringê dikeve nava dest ava mezin de tehmîl bê av bê. Ê ku nesaxî bare bê, ê ku meselen bêjin nexweşî bare jî bê dermanek herê hundirê dest ava mezin Melhem jî bê bêjî rojiya pê tê şikenandin. Ev jî gotina bêhtirê cumhurê ulemayê muasir îro ye û gotin qistara, el-ihlîl, xertûma dikevê mîzoka însan de, nava destava piçîk de. Bêjî wehiye tufsidu sewme, bêjî ew jî rojî pê xira dibê îtîbar bê cewf. Ew jî dibêjê xira dibe. Belê. Hin ulema hena ê Ezher hena dibêjin ino ev xertûma dixin nava dis ava biçûk de hin hena dibêjin rojî pê xira nabe. Min bi fetwaya bihîstine. Belê. Suala sisiya tiştê ku rojî pê nayişkenandin çi ne? Ev jî pirsek e. Yek jê tehlîlê xwînê, rojî pê naşkenandin. Kil, rojî pê naşkenandin. Himam, rojî pê naşkenandin. Îhtîlam, însanekî raket nîro bû, bi şev bû, rabû bû bi cenabeta, rojiyayî pê naşkenandin. Derziyê Di goş de, derziyê di bin cil de. Îcmaa ulemayê muasir îro gotiye rojî. pê naşkenandin. Ensolîn derziyê wê nake. Ew jî rojî pê naşkenan. Derziyê şekir ê li vir dixin. Zikê xwe din derziyê şekir rojî pê naşkenandin. Ev jî fetwa gelek ulema aya hema heman îcma li serê heye. Pozê mirov xwîn jê were, xwîn jê were neçê hindir û mirov alo xwînê seknînê ew xwîn jê were ew qiyas ke pê verêşandin jî rojî pê xira nabe. Hecemat rojî pê xira nabe cem Îmamê Ehmed rehma Xwedê lê bê rojî pê xira dibe cem mesnedî wî de ku pêxember gotiye Aftar el-hacîmu wel-mehcûm bêjê ku xwe hecemat kê rojî xira dibe. Ê got çê ji tê rojeyî xirat bê. Îmamê Şafiî ev hedîs mensûx e, hukmê nake destpêka Îslamê de bû hukmê ha rabûye. Bê ev nake ulemayê weke Newewî gotine mena wê yanî eftara ziîf dibê nikare rojî bigire mecbûr di ku rojiya xwe bixwe. Îmamê Şafiî û Malik, Ebû Henîfe dibêjin dana xwînê û hecemat pê rojî pê naşkena din eksê Îmamê Ehmed rehma Xwedê lê bê. Xortekî pirsê dike Bêjê bê ez düşüncem kiriye nizam çê bêjê çar tehiyat di mêjekê de ya. Çar tehiyat mêjê mirov kî çi zemanî mirov dikeve mêjê çar tehiyat dike. Tabî tu mêj bê çar tehiyat tune illa haleke tenê. Eger ez neşaş bim A însan hate mêja muxribê kete mêja muxribê de îmam tehiyatû dide tamam. Îmam tehiyata ewil dixwînî tu jî ketî tehiyatû te xwend. Ev rekaat ji te re hesêb bê hesêb nabê. Çunku tu negahî rikûê tu gahî tehiyatû. Îmam tehiyatû xwend te jî pê re xwend. Rik'eta îmamê çenda ye? A duwa. A te çenda ye? A te a sifrê ye. Ev tehiyet dixwin. Îmam rabê rik'eta siya. Muxrib e. Tehiyetê dixwînin. Tiştî xwînî. Bû çend tehiyatê te? Du tehiyat. Rik'etê te rik'eta ewil e. Rik'eta ewil e. Tê rabê ya ya duwa jî kê tehiyat ya çara jî dike tehiyat. Ev çar tehiyat mêja muxribê de wextê diketî mêja muxribê de û îmam ji rukûê rabûye derê tehiyatû. Te tehiyat xwend jê pê te çar tehiyata te bixwînî. Ev e. Allahu Teala a'lem û a'la. Eger ez ne şaş bim. Yek bêjê yekî min diwekilênê ez zikata wî derxim. Zikata wî ez derxim. Gelî bira, wekaleta zikatê mirov yekî bo ke zikatê şertê pir in. Şertê wê hene. Ne wilo erebî bazara, ele mutwekilan dî. Şertê wê hene. Şertê heta tu zikata yekî bidî, yekê şertê ewil ulema dibêjin En la yestefîde min zekati nefsihî bi zikatê ji xwe re nabê. Yan ê ku ew xwedî wî hene bidê wan. Çênabê zikatê teserruf bike li xwe û zarokê xwe nefqet bike. La lehu we la li ewladî ne ji xwe wî re ne zarokî re çênabê. We la li zewce û ne ji wî re zewcî re jî. Şêxê Îslam Îmamê Newewî gotiye Şêx qale Şafiî, Şafiî û eshab, hevalê Şafiî dibêjin çê? În kâne muferriqu zekat, ew ê ku zikatê bela dike, huwel malik, ê ku zikatê bela ke, ew xwediyê mala, ê zikatê bela ke, ew xwediyê mala, ew wekîl yek wekilandiye, bêje çê? Tusîbu l-amile wecebe sarfuha ila l-baqîn. Çê dibê însan bidê her kesî, şerha muhezzebê dibêjin. Çê dibê got wekilan dibê te herê bidê kî bide bi kêfa xwe yî. Vêce wê bidê xwe jî, bidê zarokê xwe jî wextê musteheq bê û bidê xeyrî xwe jî. Lê wextê gotî min tewekilan dî qala çitekî jê nekiriye çê nabê ew bi xwe jê. Gereka îznayî bistêne. Şertê duwa en tudfa al mustehiqîne bidê ê hêja bê gob exrînê. Îmamê Şerbînî xwediyê Muxnî Muhtac gotiya tecibu. Adauha alel fewrî. Yekî zikat de gereke zikatê hemen bidê. Dibê ez ê hêlim heta ku heftake dî, heta deh rojê dî nabê. Zikat gereke dema tu wekilandî teqabut çêbû tu wê zikatê belakê. Tu nehêlê roja dinê roja dinê. Gereke tu bihêle cem xwe nehêlê. Belê. Fe in axara athim. Eger ku zikata xwe zikata wî axirand gunehkar bû. Wa damin mana damin çi ye damin? Yani yekî Zikat danî ba te. Ku tu dê însanê mihtac, însanê hejar, însanê feqîr, însanê em bêjin deyindar bide wan. Û te cem xwe hişt yekî ew pere dizîn. Yekî ew pere dizîn. Yani ew pere winda bûn. Ya ew pere şewitîn. Heq li kî dikevê? Heq li te dikevê çunku te bi xwe girtiye. Enê girantiya wê heye. Tê wan para xelefa we vegirin wek wana ki tê zikata wî derxê. Ulema dibêjin damîn. Gereka girantiya wê nake wan para jim xwe nehêlê zikata wî bidê. Eger telef bê. Ev gotina Şerbînî Mugnî Muhtac cildê duwa rûpela 129 de. Şertê siya di wekaleta zikatê de en tudfe'a bi hesebi şertil muzekkî in şeretha neqden. Li gorî ê godayê de gotî tê van pera kê tê vî zikatê tê pere bidê tê pere bidê. Çênabê terê pê Herê pê erzaqa bikirê. Çênabe terê pê herê pê birinc bikirê, terê meqarna bikirê. Û tu terê milyarekê dê deh insana, herekê sedî bidê wa. Çênabe tu rê bikî. Pere daye tê perî bidê. Ez ne qala mesela gîde û balakirina wê dijî ku. Çûn kêm ser axivin. Yekî tu wekilandî pere danî ba te gozkatan bide ew pere çênabê tu pê iznayî herê pê erzaqa bikirê tu bidê alemê. Şert bi te re çi kir tê para bidî. Eger gotî tu hur î, tu serbest î, tu çi bikê bike tê bikê. Wela yecuzu sarfuha ğîthaen ew iyanen, eyanen. Çênabê van perê henakê bixê erzaq ji ber xwe bela bikê. Çunku ê waqif ê godayî de bi neyta zikatê pera bidê. Çênabê bixê qût û mût bidê. Ve îzâ şerataha gîzâen gotî ez va para dime de têxê gîde erzaq xwarin tê bela bikê caza ala qewlil henefiyye cim Ebu Henîfe dibê ku pere bixê em bixin sellê gîzaî bixin qerton û bela bikê. Belê. Sualeke dî. Camêrek pirsê, bê çê dibê em teqlîda Henefiya bikin, em Şafiî ne û em fitrê xwe em em fitrê xwe em qîmet bidin. Ev mesela sedê salanî pê pir axivîne. Yani heta sahabiyê kiram sahabiyê kiram Umar ibn Xatab û Amr ibn al-As pere derxistine fitrê de. Îctîhada wa dexistine û pey wa re Sufyanê Sewrî û Umer bin Ebdilezîz û Ebû Henîfe anî ji selef û tabiîna ê ku caîz kirine qîmet caîz kirine. Em ê vegirina Îmamê Şemsê Remlî, Şîhabê Remlî di fetawê xwe de Şîhabê Remlî Şafiî mezheba sefha 198 de di fetawê xwe de gotiye çi? Çê dibê însanekî teqlîda Ebû Henîfe dike derxistina fitrê xwe herê pere derxê. Ev kî dibêje Şemsê Remlî Şafiiye bê çê dibê mirov teqlîda we bike. Wel emru fî sî'a. Em vegirin hedîsa sahîh Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem aghnûhum hâzel yewm anî sual. Gotiye roja îdê nehêle mihtacê pirsyariyê bin û parsekê bin. Ehkamê fiqhî ehkamê fiqhî ulema dibêjin bê gelek ji wan de gişt bin gorî zeman û mekan û daruretê. Zeman û mekan û darûtê. Tiştin jê qedexe jê bin zemanê darûtê de ew qedexebûn ew tehrîm dibin rabê. Weke xwarina el meyît e. Weke xwarina heywana mirî. Zemanê mecaetê û xelayê û krîzê tê xwarin. Belê. Vêce mirov teqlîda wekî pera derxê çê dibê ê bêjî ez pera dernaxim. Ez ê genim derxim. Qebûl bê qebûl e. Qebûl çima qebûl nabê? Qebûl dibê. Lakin meslehet îro mesleheta însan bêhtir pera tê qedanin. Bi rastî yanî. Tu bêjî ez ê genim derxim serê nefsê em bêjin sa cim şafiiye sa çiqas a du kîlo 600 gram Qûtê wî welatî ye. Qûtê me îro em çi ye man xurma naçênin. Ha. Lê xurma hebê bidê baş e. Em birinc naçênin, tu birinc bidê baş e dibê. Genim ji xwe qûtê genim e, tê genim bidê. Bêje ez ê genim bidim. Wê qebûl bê, tabî qebûl bê. Çünkü nususê şerîetê ê sabit hene jî neql ji pêxember bûna îno genim daye. Em teqlîda ehnafa bikê tê bikê. Em hinek hene dibêjî na genim çênabe. Çima genim çênabe? Tu genim bidî û para bidî hê xêrtir e jî walla. Hem teqlîda pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û cumhurê selefê tabiînê vê dawî rabûyî. Her du jî hê xêrtir e walla. Gelek min dîtina ulemayê be ulemayê me perê xwe derxistin jî û an tîbî xatir ji qelbê xwe zarokê xwe dijmartin deh zarok in hesêb dikirin 25 26 kîlo genim bi pera rexistin ew jî deh. Belê.